Da rengîn hebû yarek şêrîn. Bajarê Amûdê bajarê bavê Mihemed, bajarê awaz û helbestan ku bi ax û ava xwe yî şêrîn navdar e. Bajarê ku bi dehên stran û awazan li ser hatiye hunandin. Wê ez kuştim ez helandime di dil ji ber bêrîn. Amûde me şixulê bav û kala xweş eşîr in giş hevdu nas dikin. Yani dikare here ji ewlaya heya dawiyê dikare meşê meşê. Dikare meşê here. Mesela Amûdê giş gişa nas dike. Yani yek xerîb derbas bi, tu zanin ev heya mesela xerîb derbas bûyî. Yani Amûdê giş qedr qedr hevdu digirin, giş hevdu re baş in, îhtîram, qedr. Yani Amûdê xweş bû ez tê çêbûm, ez Amûdê çêbûm. Amûdê gelekî xweş e. Ji bona Xwedê wer Te dil kir kul û keder. Awrê çava de dijwar in min da kêr û xencer. Ekrem Derwîş jî yek ji hunermendê kevn û navdar yê bajarê Amûdê ku stranek li ser hunandibû û şahiyê bajarê Amûdê û bajarên din yê Rojavayê Kurdistanê li dar dixist. Piştî çar salan ji krîza Sûriyê ew jî neçar bû dest ji bajarê xwe berda û berê xwe da Başûrê Kurdistanê. Li Rojavayê Kurdistanê ne televîzyon ne jî radyo hebû û hunermendê Rojavayê Kurdistanê tenê di riya şahiyan re berhemê xwe pêşkêş dikirin. Û kasetê me teqrîben Yanî bi hejmar ez bêjim dor 35 kasêt hene tev reqsa kurmancî û şêxanî û kasêtin min helmî ji dagirtibûn wilo min ji xwe çêdikirin stran wilo hîwayet min ji xwe derba diçim dawetê wan bes ekterê wan giş ê reqsa şêxanî û kurmancî ez çûm daweta derma dawetin helmîya çêdibûn ez çûm dawetê wan yanî. Û dor 35 kes teqrîben heye. Mam sê sal hêviya te me, dixwazim te bînim bi helalî. Mam sê sal hêviya te me, dixwazim te bînim bi helalî, te bikim kevaniya malê. Pir di navbera mirov û welat de tu carî naherife û têl di navbera hunermend û welat de tu carî qut nabe û her dimîne xewna mirov û hunermend ku rojekê ji rojan dîsa vegerin ser axa welatê xwe. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw, Hewlêr.